Dilini kaybeden bir millet hafızasını kaybeder, benliğini kaybeder, hatta ve hatta inancını kaybeder. Ana dilleriyle bağları zayıflayan toplumların zamanla sürüleşmesi, sömürgeleşmesi, kimliksiz hale gelmesi kaçınılmazdır. Bale, dibe neteweke ko zamanê xwe hinda bikî, wê rûmeta xwe jî hinda bikî, wê hebûna xwe hinda bike, wê zimanê xwe hinda bike, ew ê dînê xwe û baweriya xwe jî hinda bike. Neteweke ko zamanê wî ji destê wî hate standin, ew kes hemû tiştê xwe hinda bike. Ew Kurdên ku bi navê dîn li pey Tirk Îslamê û li per Recep Tayyip Erdogan diçin, ez banga we dikim û ez jî we dipirsim, mêrxasek û mêrek di nav we de tune law hûn jî re bêjin serokê me reîsê me Recep Tayyip Erdogan, madem tu zanî ku neteweke ku zimanê xwe hinda bikî, tê rûmeta xwe û ola xwe û şerefa xwe û namusa xwe û hebûna xwe hinda bike, çima tu zimanê Kurdî naxî dibistana? Kes wê çima jê napirse? Ew Kurdê ku bi navê dîn ketina peyvan kese, ma hûn hê nabînin vî rastiyê. Law zimanê we ji destê we çûye. Bi goriya ku Recep Tayyip Erdogan gotiye rûmeta we jî çûye û namusa we jî çûye û heysiyeta we çûye, şerefa we çûye, dînê we û îmana we jî çûye. Hûn heta sibê behsa İslamê bikin, hûn heta sibê behsa dîn bikin, valaye basa hûn bi aqil nabin.